Niha jî çavê her kesî hemû dinyayê li ser Reqayê ye piştî Mûsilê bêguman. Operasyona kontrolkirina Reqayê jî gelekî nêzîk bûye. Tu nemaye dest pê bike. Hêzên Sûriya Demokratîk HSD di amadebaşiyê de ne. Amerîka jî dibêje ku ew hêz wê derbasî nava Reqayê bibe. Yanî hêzên Sûriya Demokratîk wê di operasyona kontrolkirina Reqayê de beşdar bibe. Berî kontrolkirina Minbicê Operasyona kontrolkirina gundewarên bakurê Reqayê dest pê kiribû lê ev demeke dirêj e rawestiyaye, sekiniye. Niha hêzên Sûriya Demokratîk li gel şêwirmendên Amerîkî li Eyn Îsa bi cî bûne û ev navçeyên ku hûn dibînin Eyn Îsa ev der e. Eyn Îsa herêmeke di bin destê hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Me ji we re li ser xerîtê çêkiriye bibînin. Ev deverên bi reş yan jî morê tarî hatiye rengînkirin deverên di bin kontrola DAIŞ'ê de ne. Ev zer porteqalî zer di bin kontrola hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Rengê sor jî rengê ku hikûmeta Sûrî li wê derê bi cî bûye. Yanî ev Eyn Îsa niha musteşarên Amerîkî, rawêjkarên Amerîkî li Eyn Îsa bi cî bûne. Bi hêzên Sûriya Demokratîk re xwe amade dikin ku êrişê bibin ser Reqayê û Reqayê kontrol bikin. DAIŞ'î weke bi rengê reş hatiye diyarkirin navçeyên Dêrezorê, Dêrezor, Reqa û heta bi Tabqa heta ku digihê Babê di bin destê DAIŞ'ê de ye. Ev der Dêrezor e, ji Dêrezorê bigirin heta bi parêzgeha Reqa ku Reqa wek paytexta DAIŞ'ê jî tê naskirin, heta bi Tabqa û ji Tabqa jî heta Babê. Ev devereke dûr û dirêj e, mesaheteke gelekî mezin e di bin kontrola DAIŞ'ê de ye. Eger operasyona kontrolkirina Reqayê dest pê bike, wê hêzên Sûriya Demokratîk ji van navçeyan, navçeya Eyn Îsa, Girê Spî û ji vê mentiqê, mentiqeyê ku di bin destê wan de ye, Mebrûka, wê êrişên xwe bibin ser DAIŞ'ê, her wiha wê hikûmeta Sûriyê jî ji ji vê mentiqê ji Esriya navlê dikin Esriya wê ku sînorê bi DAIŞ'ê re ye, yanî DAIŞ sînorê bi Tebqê re ye, Esriyê re wê ji dikeve bakurê rojhilatê Hemayê, Hemayê li vê mentiqeyê wê ew jî ji aliyê xwe ji aliyê xwe ve êrişan bibin ser hêzên DAIŞ'ê, bibin ser Tebqayê, Tebqa li ser sînorê wê ye. Yanî Hêzên Sûriya Demokratîk ji Eyn Îsa ku merkezeke Amerîkî ya îstîşarî rawêjkarî li wê derê ye, wê ji jor ve êrişan bibin ser Reqa û hêzên hikûmeta Sûriyê jî ji aliyê Esriye ve wê êrişê bibin ser Tebqa, Tebqa sentraleke elektrîkê kehrebê mezin li wê derê ye. Wê ji her du aliyan ve cih li li hêzê li hêzên DAIŞ'ê yan jî çekdarên DAIŞ'ê teng bikin. Wê Ji vî alî ve jî weke ku hûn dibînin Bab e, Bab jî hêzên hikûmeta Tirkiyê dixwaze êrişî Babê bike her çiqasî ku hêzên Sûriya Demokratîk li dijî wê yekê ne ku DAIŞ Bab ji aliyê hêzên hikûmeta Tirkiyê ve werin kontrol kirin. Belê ev xerîte ji we ve diyar dibe ev mentiqeyê di bin destê DAIŞ'ê de ne Dêrezore, Reqa, Tebqa, Bab eger ku operasyon dest pê bike eger ku operasyon dest pê bike wê ji her du aliyan ve cih li DAIŞ'ê gelekî teng bibe û nayê çaverêkirin ku kontrolkirina Reqayê demeke dirêj tê biçe. Belê. Ew bû em biçin ser rewşa DAIŞ'ê. Rewşa DAIŞ'ê li Mûsilê hûn dibînin yani her roj DAIŞ têk diçe û hêzên pêşmerge û hêzên hevpeymanan jî pêş de diçin piştî xerabûna rewşa DAIŞ'ê li Mûsilê ji xwe ev sînor jî bûbû trafîka di navbera DAIŞ'ê û DAIŞ'ê li aliyê Iraqê û li aliyê Sûriyê Badiyê yanî Vê ji we re bêjim. Di navbera Mûsilê û Reqqayê de jî Mergede de sehraekê, sehraeke gelekî fereh e, nav li wê mentiqê dikin Badiyê, xanî lê tune ne, kesek li wê derê bi cî nebûye, kesek li wê derê najî. DAIŞ'ê ji xwe re weke trafîka çûn û hatinê di navbera Mûsil û Reqqayê de bi kar dianî, di navbera Sûriyê û Iraqê de. DAIŞ bi rehetî li ser sînor çû û dihat. Ji ber vê yekê jî Heşda Şe'bî hewl dide DAIŞ'ên li Mûsilê û Sûriyê ji hev qut bike bi riya kontrolkirina vê navçeyê. Yanî Heşda Şe'bî hewl dide vê mentiqê. Kontrol bike, bixe bin destê xwe ji bo ku çûn û hatina di navbera Rojavayê Mûsilê û Sûriyê de yanî parêzgeha Reqayê de Badiyê qut bike. Armanca Heşda Şebî jî ew e ku qezaya Beac kontrol bike. DAIŞ ji Badiyê heta navçeya Qaîm ku ew jî li ser sînorê Sûriyê ye li aliyê Bû Kemal e yê Sûriyê li wê derê jî li hember Qaîm e hûn dibînin jî ev jî Aliyê Iraqê vê derê hêzên hêzên DAIŞ'ê hetanî bi wê derê dihatin. Îcar dixwazin wê mentiqê jî qut bikin ji bo ku mentiqa sînor ku dikeve ser bo Kemal mentiqa sînor bi carekê carekê de qut bikin ji bo ku êdî çûn û hatina DAIŞ'ê jî li wê derê nemîne. Lewma eger ev sînor sînorê di navbera Mûsil û parêzgeha Reqayê de yanî ev mentiqe were qutkirin wê hem DAIŞ di nava Mûsilê de wê were dorpêçkirin û hem jî wê zehmet be ku çekdarên DAIŞ'ê bikaribin xwe ji Mûsilê bigihînin Reqayê. Berê dihate gotin ku çekdarên Mûsilê aîleyên xwe, malbatên xwe hemû direvînin dibine aliyê Reqayê. Ji xwe gelek Jinên Kurd yên Êzdî jî DAIŞ'ê ji Mûsil û Şengalê bi riya vê badiyê ku sehra e derbasî aliyê Reqê û heta bi Minbic û Babê jî kiribûn. Ev bû xerîteya ku diyar dibe xerîteyeke DAIŞ li ku derê ye, ji ku derê derbasî ku derê dibe. Ez ê niha biçim.